Dünyayekî pîç û betal ji me re nayê piştî kuştina bavê Gulçinê birarindo sê ronema Şêx Ebdurehman resmen hate rayê. Ya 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 bira wezê diyarê Selexanê biketim li tavdanê. Devezê diyarê Selexana şewitî biketim li tavdanê bejn û bala bilorindo saye mînaka tacê reşrihanê. Ne îro kene roja hindê bû derket bi rêketî ji Îranê. Dehate mala dirbazê wesa bi mêvanê li gundê Selexanê. Rebbil alemînê alemê mala mêrikê bêbe mala Tahir û Zahir bete berdarê kambaxê li ber mîratê li ber wêranê. De çawanekê rabû şevarî nîva şevê serê waxayê xwe biro rindo jê kirin. Babo bi turpanê înane xweşeva rengîn bêqîmet digêrandin derê meyzirxanê. Wele nabe bira wele nabe babo wele nabe. De hindî Efxaniya henê bêbextiya nava milletê me da bi îdara Amerîkê ma welatê serxedê nabe. Piştî kuştina bo evê Gulçinê birarindo de bila qaçaxê firarî û ticareta Îranê li hududê wan li mehera bilwan. Ya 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 hele babo wezê diyarê Selexanê biketin bi beyanê. Dehûnê mêze bikin bejn û bala bavê Gulçinê bilorindo sane tu dibêjin gul rihaneyê. Ne îro kene roja hindê bû ji Îranê derket hate mala dirbazê weşo Selexanê bû mêvanê. Xwedê bila xira bike mala bêbextiyê biçite berdarê kambaxê li ber wîranê. Hanê janekê şewbarê nîva şevê rabûn va bêbextan û xayna serê waxayê xwe bilorindo jê kirin. De babo bi biraneyê înane xweşevê digêrandin derê qawinşên cendirman li wê. Heyla bina wezê diyarî Selexanê biketim devî dolê. Hespê waxayê min bilorindo nake meşê babo dike dest kolê. Walla nake meşê dike dest kolê. Heyfa min ê te ji heyfa heyfa min tê te ve heyfê. Nê serê bi maqulî jê vekin înaneyê. Xweşevê didane derê qereqolê. Berîna bi maqulî jê kirin babo virê kirine. Tîp bi adê kambaxa wilayeta İstanbulê. Saeta te xweş. Gelî temaşevanên hêja dîsa bi hefteyeke nû bi mêvaneke nû em mêvanê dilê we ne. Îro mêvanê me li pala Wanê İsmail Seyranoğlu ye. Mamoste tu xêratî. Xêr dardî serçava. Deme serfiraz û şatir. Serida bi xêrhatina hemî xemxorêt televizyona Stêrk û zêde barî ez bernamê hewe pîroz dikim bernamê Awazên zêrî. Awazê zêndî û bi rastî jî ku xizmeteka gelekî berçav diketin hewe pîroz dikim û dema we xweş bîn. Te gelek meşe nas kir te her hebî. Mamoste tu bi kurtasî dikarî İsmail Seyranoğlu kiye li ku derê hatiye dünyayê çawa bi dengê dengbêj xwe bi lorîka dengbêjan girê da û heta vê rojê hat çîroka serpiyatiya xwe ji me re. Her çend em kurtî bêjîne ji malbatekê dengbêj hatime dünyayê li devera Lêwînê li gundê Peyansê Seronparêz girêdayî Seronparêzgeha bajarê Culemêrgê ye. و ji ber ku ji malbatekî dengbêj ez hatim hêşta ez neşim bêjim gelek zarok e. Bes 9 salî da em bêjin navnîşanê stran gotinê li min derket û xizmeta strana folklor taybet min kir. Ya nûjen min xwe nedaye heta ke vê gavê û kurtahî ev e İsmail. Te heta wê ji wê rojê heta vê rojê te bi stranê folklorkî û dengbêjiyê te xwe gihandiyê. Hetanî vê demê te baş kiriye tu her hebî. Bîstina ku me bîstiye ku em tê zanin jî dîwanxaneyeke te heye û gelek jî ez lê bûm şahid îro di roje gelek kes tên û diçin û mêvanê te tên û diçin û ew di wê xebatê de tu xebatê xwe çawa dimeşîne? Tu dikare hinkî behsa xebatê xwe yê dîwanxanê bikî? Ew ku xwesteka dîwanxanê bi rastî ji mêj de dilê min de bû bes lê derfetên min teng bûn min neşiya ku ez vekem. Ev e heft sal e min li Wanê bi derfetê xwe min navê dîwanxaneyê min vekiriye û li wê derê sê sala perwerdehiya Akademiya Dengbêjiyê min daye û heta ke ku şagirdên me afirîne ez binî li wê derê wek bêjim firoke bûn derketin. Bîte cihê rûniştina însanê rewşenbîr û bispor gelek cara û cihekî akademî însanê akademî gelek tê wê derê û heta ke em bêjin ji çend sal çar sal beriya vê gavê Japonya Tokyoyê keçeka Japonî ku li wê derê ew li Zankoya Tokyoyê. Belê. Zankoya Tokyoyê ku ew kurdolojî dixwend. Bi navê Nasokî Nakajî. Hat teza xwe çêkir li nik me bo me şanazî bû yekemîn jî hat teza wê. Saeta we xweş. Û yan yê biyanî jî tên û car car jî dibî te rûniştina dengbêja û wisa berdewam e. Wey saeta te xweş. Karekî pir pîroz e û em bêjin kesên cîwan zêdetir Xwe li te digirin yan nagirin, nêzîkatiya wan, nêrîna wan li çanda dengbêjiyê çawa ye? Tu çawa dinirxînî vê mijarê? Em hosa bêjin, mesela em bêjin nêrîna nifşê nû ya vê gavê û ya sih sal pêşiya vê gavê ez bêjim mesela li vê gavê çêtir e. Ji ber ku vê gavê bizan beşeka kurdolojiyê heye û ciwan li ser wê çendê jî Tezê xwe têne nêk min gele salê çi nebî hinda ca heştê hinda ca nehwêt ne ku ji xwe wanê tinê ji derdorê jî tên ew dê teza xwe kurdolojî li me çêkin û pirsê to exleb jî girêdayî yanî ku ew biçin dengbêjekî girêdayî em bêjin dengî ye yanî ew çîrok bît ya dengbêj ser pê hat bît kilam bîtin ew Pirsê we li ser hindê ye. Ew jî pir tên û diçin. Ê bêguman ku keyfa me jî tê tin. Yanî ku em bişên xizmetekî madem dikin ew baweriya me jî bi alemê bi spor tê. Di nav çanda dengbêjiyê de ji xwe kesek bi kesê bi qirka kesî nagire. Nabêje were bi zorê bi zextê bibe dengbêj. Tiştek wisa dengbêjiyê de herî piranê hezkirin û xwestekek dilsozî heye ne wisa mamoste? Bêguman divêt ew her hebîtin. Pirsa te beriya we jî min kiri. Me got gorî sih sal beriya vê gavê yanî berê nifşê di vê gavê çêtirê rotawa kevte dengbêjiyê. Ku ew ê sih sal berî vê gavê ewa dengbêj kilamê dengbêjiyê yanî dîwanî meclisî ya gaziyê ewa demode dîtin yanî digot eva çi ye? Ema vê gavê dizanin ka çi gêncîne ku dewlemendiyeka kurdewarî naveroka wê de ye û berê xwe didenê Ew ha ji dengekî nebît belkî, belkî ha ji Simaîlê dengbêj jî nebîtin. Ew tên guhdariya zimanê wê kilamê dikin. Ka ew zimanê wê kilamê çi dibêjîtin. Şikur heta vê gava jî her berdewam e. Yani tê dixuyê ku nifşê nû xwe, nasnameya xwe, xwebûna xwe, em bêjin miletek bi çi tê naskirinê? Bi hunermendê xwe. Em jî bi dengbêjê xwe tê naskirinê. Demekê tiştek derketiye ser avê, zelal bûye û ew ciwan jî xwe bi wî dengî ve girê didin, bi dû wî dengî diçin. Ne wisa ye? Ê baş e em dîsa hatin dora stranê. Hahê hahê. Xezal xezal ez koçerê Hay lê xezala min ê lê koçerê deştê. Mal xerabê heyfa bejna zirav nêtanike kemela zêr girane Neglê de piştê. Erê gelê xelikan û alema gundiyan û cînaranê min razekê xezala me hebû. Haynê negehiştî Hayde hay hay xezal hay Nê xezala min dil maye li gel me ye naye Xezal xezal dilê pirtikî ewrê tarî. Lê digerî li ser Mêrdînê. Mal xerabê şalûlê malê xirab Hanê riniştiye dixwînî qase geran abî Li ser hêlînê. Wala weş xwe vî nîga xeligan û alema hemî bi serê xwe bi eş xwe vî nîga min û xezala malî xirab Erê sala wî sal bî eş xwe vî nîga ferxo sitya ya memo zînê xezal hayê xeye de hayê xezal hayê wê delal hayê Nê xezala min xeydiye ca gundîno min ra nayê wê bê xezal. Xezal xezal ez koçerim lê penîrtînê Mal xerabê vezer gund û bajaran kolan kolan nêdgêrînê Wala weze hindî çavê xwe di demê nademê nê xezala min nav heval û gira daniya keyim wez wala ne diyar e wez nabînê yim de hay xezal hay lê delal hay ca xezala min dil maye babo min re nayê xezayê û eyl xezayê. Wey saeta te xweş çi stranek, çi lorînek dîrokî di goyê me de heye lê li hindik deveran ev xezal cuda ye lê divê ki di herem bi herem geriyaye ev xezal li her derê bi devê dengbêjekî xwe bi can kiriye. Ez wisa pênase dikim. Li ser vê pirsa te ji ber ku ev rûniştine hene û Ev dezgeha hene ya ragihandinê wek Stêrk TV weşanê wê ku qewî belav in û li her çar aliyê cîhanê li her derekê te temaşekirinê bi wesîla bernamê Dengê Zêrîn da. Awazên zêrîn, dengê zêrîn durist e. Ez vê gotinê bibêjim ser gotina hewe. Ez carekî li welatekî min ji derveyî welatê me. Ez Îranê bûm. Li cemaetê li me berev bû û gotin wela dengbêjên me ji kam dengbêjê xwe bînin. Gotê wey kerem kem bînin ser çava. Vica û dengbêje min Ew kilameyê ku kilama xwe hem peyvê wê ne wekî min bû ku min gote ne jî selîqeta wi. Vica yekî got em gote bo çu negotê ho bû min gotê ne kilam diguhoyt çi ku ev e mîrasek e. Dever bo deverê dibît hinekî guhorîn di selîqê de jî hebîtin û guhorîn di peyva de jî çêdibîtin. Bes mirov fam diket ku ev e ew stran e. Vêce ev ew kî stran e, em dişên bêjin ku peyvê bête guhorînê ema di çerçevoya sînorê kilamê te neyête ji derve kirinê yanî neçi ji derve jê dernekeve. Ya duya heke rûdaneka bi rastî bîtin ew rûdan bi rastî jî qewimtiye û li wê derê mewtan bête guhorînê yanî cî û mewtan bêne guhorînê û navê wa lehenga bêne guhorînê ew naçêbît. Ew naçêbît. Durust e mamoste. Awaz bêt bîte guhorînê awaz dibît. Ema ev stranek em bêjin mesela ku tiştê neçêbî. Yekê gotiye xezal, yekê gotiye şirîn, yekê gotiye nim perîxan. Eva bi xwe gotiye yani tiştekî rûdanekî qewimtî nîne. Wê çendê ew tê de çêbît guhorîn bes ya dî naçêbît. Rûdanê rast tê de naçêbin. Erê yanê dîsa çawa min bihîst di min de hestên dever bi dever çêbî lê min fehm kir ku her dengbêj di devera xwe de gotiye gorî gorî awaza rengê tê de jiyaye gotiye lê her stran heman stran e. Bele ew stranan hem gotim ji rehmetiyê. Rehmeta Xwedê lê bît Hecî Evdikirîm Patnosî peyvê tevîtûna min ji we hildaye. Hezar rehm li gora wî bijî. Nav nûrê de bî. Hûn li vir dijîn, ne li Colemêrgê ne wisa? Me eva heft sal ez hatime Wanê. Wanê. Hûn tenê kar û barê xwe li ser vê çandê yanî debara xwe jî li ser vê dikin yan? Debara min ser nîne. Ez çunku ez wê derê min ticaretê nakim. Ev pirsa te kirî pirseka bi rastî jî baş bû. Bi derfetê xwe ve yek ciyekî ez alîkarî newergirim. Tu kes alîkarî nade te min. Ez bi yan ez hejê dikim vê meselê. Bi salan e ne ku li vê derê ku min dîwanxaneyê vekiriye. Hema Culemêrgî li mala xwe de jî li mezelekî xwe de min Cekî wisa bi nexş û pîşê kurdî ve hatiye raçandin girêdanê. Min li wê derê jî dîsa xizmetekî wisa dikir. Ema li vê derê tayê berfirehtir e. Ez debara xwe jê nakim. Debara min ji çi tê? Camêrek dê min gazî kete bernameyekî li cihekî çima televîzyonekî xaric. Ew dê te dît wekî qaşekî bide te min an jî em çima konserekî bêjin mihrîcanekî we çêbîtin. Ez wî pare jî werdigirim. Tînim de me xizmeta wê dî. Tu baş dikî wê saeta te xweş. Yanî temamen umrê min bi vê xizmetê ve derbas bît ez hejê dikem. Çi dî kar û barê min nîne. Belê. Yanî tu debara xwe jî ku tiştê xwe jî dike bêrika xwe tu wî perê jî tînî. Erê welleh çanda dengbêjiyê xwedê jî te dime wê jî. Tu radizîne ez te gelek baş fam dikim. Tu tiştekî pir jî baş dike nifşê pêşerojê jî ku rabin. Ez gelek Ji dengbêja hez dikim ku dengbêj di qada xwe de jî bi dilsozî jî can û mal ê xwe jî feda dikin ji vê çandê re vê demê de tiştekî pir pîroz e. Kesên mîna te hene hene. Tu jî ji wan yekî lê hene. Ez erê. Mamoste em stranekê din ji te daxwazek dikarim bikim. Te gotin wexta ez ciwan bîm min stranên gelerî yê dawet ha digotin. Ne wisa? Tu mînakek ji wan ya herêma xwe. Mînakek ji wan strana dikarî ji me re bilêv bikî. Stranê di govenda wî di gelerî ku em bêjin çi ca rûniştina wisa me ew negotîne. Çimku dibîte zehmetî berda tembûrê çûne an kesekî wergerê çûne. Belê. Heke ez şêmê mesela rêzkekî duya jî bêjim stranekî. Erê. Ama tu dikarî mînak wek mînak jî bidî ez bi vê jî razî me ji ber xwe ez dixwazim ji te bibînim. Belê wek mînak ez ê yekî bêjim. Hay jila mêrgê eywana bi hay mîrê min hay mîrê min Jila mêrgê eywana bi hay mîrê min Mîrullah bey mîrê min bi sed mîrana hay mîrê min hay mîrê min û mîrê min bi sed mîrana bi hay mîrê min Mîrullah bey û berçela û xeyzozana bi hay mîrê min hay mîrê min berçelan xeyzozana bi hay mîrê min Mîrullah bey. Wey saeta te xweş tu her hebî. Çi awazên rastî rastî awazên zêr in zêr. Belê awazên zêrîn eh awazê zêrîn hene straneka geleka kevnar e ser zemanê Mîr Nûrullah Beg de li çiku li Culemêrgê gelek mîr hene yekî ji wan jî Nûrullah Beg e û vêca ve jî ser bi hatiye gotinê me her çend dest rûniştinê to sala stranê to dîwana nabêjin bes eve straneka Giran e û yanî fiklor e yanî stranek kevnar e. Erê saeta te xweş be gelek stranek xweş bû. Em bi siûd in ku me wê jî 20 ji devê te. Stranên ku li çanda dengbêjiyê li vê klasîkên dengbêjiyê we lê zêde kirine hene, afirandine hene gelo? Tu dikare behsa wan jî bikî ji me re. Stranê ku yanî me bi xwe çêkire. Erê. Stranê me bi xwe çêkire belê hene çendek hene bes bi şêweyekî folklor. Şêweyekî folklor yê dîwanî hene. Ema yek ku em bêjin ji xeyrî dîwanî dîlanî çû min neçikirîne. Bes ema dîwanî min çêkirîne yanî stranê çi pê gotinê bin yê gaziyê bin û Vê derê jî çimku dema ku mirov got dîwan belkî hindek jê fam nakin. Di dîwanê de. Stranê di giran jî wekî vi Mîr Nûrullah Begê henê mesela min gote, Nûrullah Begê tête gotinê wekî Mem Ebasî dête gotinê ema bi şêweyê folklorkî şêwey ew ê ku dîlanê neşên ber bigirin. Heke me rakire dîlanê û me welê kir ku êdî pê bi hejin û dest rabine hewa û çokî rabine leyîzê ew ê gavê me nabîte ya dîwanî. Ew bîte a dîlanî. Ji ber ku me Mem Ebasî wek lorînek e. Lorînek e çimku pê gotiye. Û giran gotiye belê ne ya gaziyê ye û ne jî ya dîlanê ye. Bes ya dîwanê ye. Ema em dişên bêjin wek lorînekê ye ew pê gotin. Û bi riya vi bernameyê me bi gotina jî gotin bi rastî min hez dike va gotina bi televizyonekî xwe qewî da ku li çavka Stêrk TV li her cihekî mal her kesekî de. Yan ya wisa çi mixabin vê gavê dîlan û şahiya da te dît ew stranê tenê rakirîne tempoyekî wisa dayînê ku însan mila ji ber leyîsin yanî. Belê rast e. Divê ji xwe Hunera me kurdan yek emîn bi rîtmê wê, du emîn jî bi dengê ku lê bar dike, bi rîtmên em bên hewê rîtmên stranên geleriyê kurdan jî ji xwe diyar e. Divê yê ku bixwazin li vê alî de jî xwe zanîst bikin, divê hinekî lêkolîn bikin ne wisa mamoste? Bêguman, bêguman bê lêkolîn nabit yanî lêkolîn vê ser strana. Mêjûyî de ji ku mêjûya kurdî yanî deryayeke, dinyayeke. Divê ten bê lêkolîn, bê lêkolîn çu kes li ser neaxivît. Yanî divê ewî navnîşanek hebît ku ew ka kê bihîstiye, ji kîrê aniye destê wî de delîlek hebîtin. Rast e. Yanî ev bername ez mesela me qala Mem Ebasî kir. Rojekê ez ji xwe behs nakem bi nav nadem. Bes bê lêkolîn ku komeka gelek tête niyasînê yanî li her çar aliya jî tête niyasînê komeka ho alem baş niyasî tê. Behsê Mem Ebasî dikir çîroka û bi tirkî gotibû. Mem Ebasî gotibû xelkê Diyarbekirê ye. Û yanî tiştê wisa gotibû zimanê stranê ji ber ku fam naket. Belê. Di stranê de di rêzikekî wê de peyvê bi hoşa derbas dibe. Dibêtin Memê min hespê memê min boz e. Ji deştê rakir toz e sefer dayê pîroz e. Ew gotiye ha demekî navê dayika wî pîroze ye. Şey ne sefer e, ne gotiye sefer dayê pîroz e. Hespê memê boz e ji deştê rakir toz e eva tê giheştibû. Bes sefer tê negiheştibû. Însanek ser oxirê ye, li ser rêwîngtinî ye, li ser seferê ye. Ha demekî gotin navê dayika wî sefer e. Gotiye li gel dayika xwe ya sefer li gundekî girêdayî navenda bajarê Amedê dima. Diyarbekir de bi tirkî nivîsîbû. Ê yanî tiştekî gelek xeter got, serê heta bin hemî xeter gotibû. Yani ev tê wê evê jî ev jî derfetek bû ku te ji ser vê mijara em bêjin vê stranê jî te agahiya çavkanîkî bilêv kir. Ben hûrek bît jî, hûrek bît jî min li vê derê xwezî wext ba min hemî behs kiriba Mam Ebasiyê kî derê ye û çawa ye hemî jî bi delîl û ispat û hemî jî bi navnîşan. Belê. Mam Ebasî ne ku girêdayê Mam Ebasî were neketiye û di navê çi dayikê ne jî sefer nînin. Belê. Kerem kir. Mamoste em hêdî hêdî ber bi dawiyê tên. Baş e. Ji bo pêşerojê, ji bo nifşê nin, ji bo ziman, ji bo netewa me, ji bo miletê me, ji bo jinan, qîzan, bûkan li ser çanda dengbêjiyê tu dixwazî çi temî temiya bikî? Ez li ser çanda dengbêjî tenê ne ser giştî çandê axivim. Ez ji ewil ser ya dengbêjî baxivim paşê ser çanda me ya ku em bêjin ha ew jî di nava folklor de derbas dibît. Xwe ji nava kilamê dengbêja de derbas dibîtin. Serê de ciwanên me ne ku ew Ev kesê ku xweş strana folklor ya dengbêja gote. Çi ya dîlanî bît, çi ya dîwanî bît. Bila xwe jê dûr neêxin, nebêjin destê çi te binê guhe û lêlê û lolo ye. Bila ew ewê lêlê û lolo dan ne ciyekî. Bila dengê xweş û nexweş jî dan ciyekî. Bila di nava dilê kilamê de xwe berden xarê. Bila. Analîz ken ew zimanê stranê peyvê wê tê te çi wate ew peyva çi dibêjît. Kurdinyeka muezim, kurdinyeka gêncîne yê di wan peyva de alema zana û bispor ji wê çendê kesên akademî qesta kilamê dengbêjî diket. Kesê haj bejn û bala Smahîl nîne. Kesê haj dengê Smahîl jî nîne. Û ewa haj zimanê stranê ye û çi dibêjîtin. Û yek ew ku ez îro ke bangewaziyê xwe li wa kesa dikem ne ku ku dengbêj bin jî. Ji bo dengbêjê genc jî ev ê ku xwe tavêne şopa dengbêjiyê nava karwanê dengbêjiyê bila bes nebêjin straneke ez ê wê stranê bigirim û bêjim. Ew çi min erebî jî bêjî tu bi zimanekî din jî bêjî tu bes ewil bila heke hat û stranê di dengbêja bêjin bila fam bikin stran çi dibêjî paşê bila bêjin. Eger bes dê bi dengbêjiyê mînin nabine bi spor nabine xwedan ilmê stranê hema dê bes bi dengbêjiyê bêjin wek kopya ye. Belê. Yan ji xeyrî hindê. Ya duyê ez boyî jinê Kurd, bo keçê Kurd bi riya vi bernamê henê ez bangewazîkî wisa dikem yanî heyf û mixabin, heyf û mixabin erê keçeka mirov hatibî te şûya û mirov dite şûy û divêtin heke narîn û stran ser xeml û Koka wê bûka kurdî hatibûne kirinê û gotinê, divêtin ew çune ji bo wêneyekî ew ewe cilê kurdî kîşt li xwe biket, kesrewan û hîzara, poşî û qeranfîl û tîl û berben û şeraba, vêt el xwe biken reng û bi reng hurriyet û hevreng û kesrewane û xêlî bît ew bûk. Bila bi wa cilêt kurdewarî ve Ev cilê biyanî yê ku bi salan e bes cilekî spî ye li xwe dikin, bila dawetê xwe bi cilê kurdî bikin û ewa ez dibêjim navê wê Kesrewan û Hîzar in. Ez bangewaziya xwe evê jî dikem bi rastî jî evro kem berê xwe deynê li çu dîlan û şahiyên me de yek fotrafek wêneyekî ji ke pê ve nakişît. Ev. Spas dikim saeta te xweş be. Mamoste ez xatirê xwe ji temaşevanan bixwazim. Kerem ke. Û bi stranekê te em bi dawî bikin dibe? Baş e. Gelî temaşevanên hêja dîsa em hatin dawiya bernameyekê din ê. Hetanî hefteya pêşiya me ji vira heta wê demê xwe di nav dengê dengbêjan de hûr û lor bikin. Spas dikim û dema we xweş dem baş. Delal haylo delal delal haylo delal delal haylo delal îskanê min îskano Bejin dirêjo namil pano egîdo pelewano gica xweşberano li kêleka koçera ketiye pêşiga qese turî mala Mihemedê Hecî Susenê mala Faro Çekdarî mala Remo Sêta û Eskerê Nîzamê ji sala wî sal wê da lê semyano ebû ya bû Delal heyran te şer divê em şer navê Skano bira te şer divê em şer navê Şerê helanî zêvê da kete li girê navê tu ye rabe ji heyfê ra sê pakê fîşeka pavê devê mîrata Modoliyê girê de devê mîrata dev ziravê Şah Husên Îskanî zar û dinya de pir û pir gelekin rojê oxil mêgra mêra dikuje term û cenaza dide tavê li eraza meydanê sekinî tasê xwînê vedixwe bi lecê tasî wavê loy. Ay delal haylo delal îskano bira şereka li me çêbû qaleka giranê li me qewmî li helanê ez ê wê bimê wê tirî. Here kulê li esmana tu bi kurdî bikevî mala sedî bavê şîret kirî. De çawa derbe kalê dane berî bedena îskanê bira ji bine mala me kuştîne nê beranê koan de kirî. Heyfa min ayê te çû heyfa heyfa min tê te wê heyfê term û cenazê bi egîd li serdarê daruma li ava Ridwanê derbas kirî loy delal hay lo delal. Delal haylo delal îskanê mîskano bejin dirêjo namilpan û egîdo pelevano li kêleka koçere li pêşika qese turê mala Hecî Mihemedê ji semî mala Faro hay sêqa tabûr eskerê qere nîzamê lê semyano yabo.